ترکیه کو د دەستپێکە شەڕی ناوخۆیی سووریەیدا لەگەل ئەمریکا و وڵاتên ڕۆژەڤای تەفدگەرگە پشتی ساڵە 2014 کو ئەمریکا پشتگیریە هێزên کوردی کردبوو ji ئەمریکای دوورکەت و زێدەتر خونێزی رووسیا و ئیرانە ڕکبەرێ خویی هەرێمی کرد di bingehê guherînê da لەگەل سەدەمê navxwîyî yên wek qutbûna proseya çareseriyê sedemên polîtikaya dervaya sed salî ya Tirkiyeyê jî hebû ew jî çendîn car bi eşkereyî ji aliyê serokkomar û berpirsên hikûmeta Tirkiyeyê ve hatibû ragihandin ku ew ê tu carî destûr nedin statûyeke Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Herî dawî jî li ser lehevkirina Kurdên Rojava Wezîrê Derveyê Tirkiyeyê destnîşan kiribû yên ku li gel YPG û PKK tevdigerin ti firqawan ji YPG û PKK nîne. YPG'den ve PKK'dan farkı yoktur. لەگەل چەند مژارێ نافخویی و پۆلیتیکای دەرڤە مژارە ڕۆژەڤا du ڕۆژەڤا partiyên siyasî yên Tirkiyeyê jî. Serokê giştî yê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu li ser pirsa lehevkirina li Rojavayê Kurdistanê ya Kurdistan 24 axivî û got bi lehevanîna Amerîkayê Kurd serkeftî nabin û aştî nayê herêmê. Her wiha Karamollaoğlu polîtikaya derve ya hikûmeta AK Partiyê jî rexne dike. Amerika'nın dış politikanın güve. Ez vê yekê ji birayê xwe yê Kurd re dibêjim heta ku bin kontrola Amerîkayê da derbikevin wê ne Kurd ne jî rojhilata navî negihêje aştî û aramiyê divê em gelê vê herêmê bên cemhev û biaxivin. Bi şer û pevçûnan nabe polîtikaya dervaya AK Partiyê tewşomewşoye li vir proseya aştiyê da destpêkirin lê niha proseya şer û pevçûnan heye. Laliyedin pisporên nêzî hikûmeta Tirkiyeyê jî destnîşan dikin di şertên hêyî da nemimkun e hikûmet li gel rêveberiya Rojava dest bi hevdîtinan bike û wan muxatab qebûl bike. Onların yanlış politikalar yüzünden نهاج بو تركيا لسوريا مجارة هاري جرينك أدلب أوروجلاد فراتيم لافر هردو جي لسر خطا سينوريم جبر ويجي تركيا جارجران بالروسياي جارجران جي بأمريكا يدكوا ناكوكي نيرينا أنقرة أوا جر بيدا دريبا بري أولها فكرنا كده هبم بتو أواي قبولناكم أو خطا سوريا تركيا ليج خيني في بو بارتين دنيين لاقال تركيا بو بيفانديان حاضرن لحال حاضر از باورناكم بنا بينكاري أمريكا يجي أنقرة بهريما روجا ورا دست بهرديتنام بكم Tirkiye ku niha li Îdlibê di encama rêkeftina Moskowê da bêzên Rûsî ra dewriyeyên hevpar pêk dîne hew dide ku keleha dawî ya di destê muxalîfan da biparêze da ku di maseya çareseriya siyasî da destê xwe bihêz bike. Ji aliyê din jî li Rojava çend herêmên Kurdan dibin kontrola hêzên opozisyona çekdardane ku Tirkiyeyê piştgiriya wan dike. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.